14 Tirmehê 2023 em ser gora Elî Çiçek in di goristana Yênikeyê ne. Em li Amedê ne. Lê mixabin li vê derê gelek astengî derdixin. Gelek hevalên me, dostên me hatine dixwestin li vê derê bîranînekê pêk bînin. Lê ji derê goristanê bigirin heya wê derê ji derdora me hatê dorpêçkirin. Lê dîsa em li vir in. Em ê doza wan bişopînin. Doza wan doza azadiya welatekî yê, doza azadiya Kurdistanê yê. Ji bo demokrasiya wî welatî canê xwe li ber mirine razanîn. Bi rojan, bi dehrojan rojiya mirine de man. Ji bo azadiya wî welatî, ji bo heme hemwelatiyên wî welatî bedel dan. Lê ana jî ev zulma ser gora wî berdewam dike, ser gora birêz Elî Çiçek berdewam dike. Lê em dîsa li vir in. Ev tekoşînak reva ye, ev dozek reva ye. Ji bo mafê mirovan, ji bo heme mirovatî tekoşînek mezin dan li zindana Amedê. Zulumkarek, zalimek mezin li we derê bû. Ser navê dewleta zulm li milet dikir, zulm li girtiyên siyasî dikirin, zulm li tekoşêrên Kurda dikirin. Le li hemberî wan ciwan û xortên Kurda ev zulm û êrîşa wan li we dere bi canê xwe sekinandin. Îradek vînek gelek xurt mezin li miqabilê hêza paramîlter sekinandin li dîroka Kurd û Kurdistanê li zîndana Ameda şinda vegirandin, wek bi derziyekê bîr li ve dere hate kolandin, hişmendiyek pir xurt ava kirin, ve gave em dîsa li vir in. Birêz Alî Çiçek tu gora xwe de rehet rase. Heval û rêhevalê te li ve dere ne. Li her çar parçeyê Kurdistanê tekoşîna azadiya wî welatî dimeşînin. Li her çar alî cîhanê doza mirovatiyê dimeşînin. Em jî li ve dere ne. Çirûskê we pêxist ana bûyî gurzek mezin. Em bûn bi milyona temsîliyetek mezin heye. Li vî welatî heya azadî were vî welatî, heya zarokên vî welatî bi nasnama xwe, bi zimanê xwe, bi îrada xwe, bi hebûna xwe bijîn, em ê jî tekoşîna xwe bidomînin. Em li hemberî ve zulme tekoşînek reva dimeşînin. Heman deme de ev tekoşîna me zagonî yî jî. Zagonên faşîst nikarin me bisinir bikin. Helbet revabûn li hemberî zagona bêtir xurttir e. Ve gave ez ê bi kurtasî va tişt nabêjim. Tekoşîn helbete bidome. Ev tekoşîn ne 50 sal berî ve dest pê kiriye. Ev tekoşîn bi deh salan, bi sedsalan berdewam dike. Li zarokên vî miletî li hemberî Nemrûtan wek Îbrahîman tekoşîn meşandiye. Ana em jî li ve dere ne ûn gora xwe de rehet razen. Doz û tekoşîna we berdewam dike. Em ê ji heya dawê ve tekoşîne bi keda we, bi tava we em ê bimeşînin.